Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku peyrêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Qemer ayeta 33. Kam guh lê bikin bê Rabbê alemê çi dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet qewmu Lutin bin nuzur. Qewmê Lut pêxember Ew tişta ku pêxemberê wa wa pê tirsandî hemû li firê qulibandin. Me jî me çi kir? Me çi ezab ser qewmê Lût de şiyand. Qewmê Lût jî ew fêla pîs, şenî, çepeliya ku ti kesî beriya wa di dinyayê de nekirî. Ewil wa ew pîsîtî derxiste derve ku zilam û zilama pevre pîsîtî dikir. Ew bû. Qewmê Lût bû. Allah Teala bi inna arsalna aleyhim me bi ser qewmê Lut de me şiyandin hasiben kevir bayekî wilo germ ku bi wî bayî re jî kevir dibaran. Û tev pê çûne hilakê. Îlla ala Lutin îlla ji xeynî malbata Lut neceynahum bi seher hê serê sibeyê de Me wa xilas kir. Me wa ji wî gundî derxist û êdî me ezabê xwe û barana kevira û bayê germ me bi ser wa de şiyand. Nî'meten min indîna, ev nî'metek bû ji cem me, me li Lût û malbata Lût ê ku îman pê anîbûn, me li wa kir. Lê pîreka Lût wê îman nanîbû, ew jî me bire hilakê. A kezalîke neczî men şeker, ê ku şikrê me bikin, Taat û teslîmiyetê ji me re bikin, em hal û mokafatê û xelatê em didine wan. Weleqed enzerehum muheqeq Lut pêxember wan hişyar kiribû batşetena ji wî ezabê me ku em ê wan bigirin bi ezab. Lut wa tirsandibû, wa hişyar kiribû. Lê belê fetemaraw Mucadele û miqersî û înad pê re kirin û wî li virê qulibandin, fetemarew bin nuzur. Di wan tiştê ku pêxember wa pê tirsandî di wa tişta de mucadele pê re kirin. Weleqed raweduhu an zeyfihi û qewmê Lut bela xwe li mêhvanê wî dan. Mêhvanê wî wextê ku melayket hatin ku ezab ser wa de bişînin, melaykete xwe kiribû şeklê zilama de û hatin. Evî qewmê wî hatin bela xwe li mêhvana jî dan. Pîsîtiyê ku bi wa re bikin. Fetamasna a'yunehum me çavê wa me girt. Me pehn kir çavê wa me kor kir. Fezûqû ezabî we nuzûr Deydî ezabê min tehm bikin. Me ji wan re me got de heydê ezabê min tehm bikin û va hişyariyê ku min we ditirsan we guh lê nedikir deydî bixwin. Weleqed sebbehehum bukreten û muheqeq ev ezab ser wa de hat hêt serê sibeyê zû. Ezabun musteqîr, ezabekî berdewamî, bê qutbûn, ezab ser wa dihat di danê sibê de. Û ji wan re hate gotin, Fezûqû ezabî we nuzûr, ezabê min zewq bikin û va hişyariyê min û tirsê min ê ku min dane we, we guh lê nekir, de bixwinîdî. Weleqed yessernel Qur'ane lizikrî, Muheqeq me Qur'an hesanî kiriya ji zikir re, ji şîret û îbretê re, ji ezberekirinê re me Qur'an hesanî kiriya. Fehel min muddekîr, Gelo hineke ku ji xwe re îbret bisteynin, we'z û şîreta jê bigirin ma hene? Weleqed Ca'a ala Fîr'ewne nuzur, Muheqeq hişyarî ji malbata Firewn re, ji aîla Firewn re jî hatibûn. Lê belê Firewn û alê xwe kezzebû bi ayatîna kullîha, ayetê me hemû li virê qulibandin. Îbret jê negirtin. Feexeznahum me jî wa girt. Exza ezîzin muqtedîr weke girtina wî yê xwert û qewet û hêza wî bi ser tirî her tiştî heye ku kes nikarî zora wî bê. Yanî me wa girt bi xwertine bi girtineke xwert yanî bi ezabekî dijwar me wa girt. Kuffar Allah Teala çima behsa vaqqa qewmê berê dike? Yanî bi ey kafirê niha ez behsa vayê berê ji we re dikim. Bê çilo me wa birê hilakê yanî ez ê we jî wilo bime hilakê. Qey hûn ji wayê dinê çêtir bûn? Na, hûn jî weke hebin. Bê ew çilo me bine hilakê em ê we jî bine hilakê. Ekuffarukum xeyrun min ulaikum. Qey kafirê niha çêtir in ji wayê berê? Na. Hûn ji wan ne çêtir in. Bê me wa çilo birê hilakê em ê we jî eynî wilo bine hilakê. Em yeqûlûne nehnu cem'un cemî'un muntasîr. Bê em komek in, em gelek in û em ê zaferê li ser Muhammed em ê zora wî bin. Yanî wilo gotin, Ebû Cehil û giregirê xwe got em komek in, em gelek in, em ê zora Muhammed bibin. Ekuffarukum xeyrun Mesela qebas gelê temaşevana Ekuffarukum xeyrun Gelo kafirê we çêtirin min ulaikum ji vayê ha Na hûn ji wan neçêtirin Em lekum beraatun fizzubur Yanî ji we re beraat heye Di kîtabê de yanî kîtabek ji ezmana ji cem me hatiye ji we re got bê ezab ser we de nayê. Beraateke we hatiye na. Em yeqûlûne nehnu cemî'un muntasîr Dibê em gelek in û em ê karibin zora Muhammed bibin. Muhammed yekî bi tenê û em gelek in. Wilo dibêjin. Seyuhzemul cem'u Hemû jî wê meqlûb bibin. We yuwellûne dubur û wê baz bidin bi şûn xwe ve. Eyne di herba Bedrê de wilo çêbû jî. Erê wî 13 salên Mekkehê va kafira zehf îşkence li pêxember û mislimana kirin. Lê êdî piştî dewra Medînê sala ewila Medînê de piştî hicretê herba Bedrê çêbû û ev giregirê muşrikê Mekkehê ev ehlê parlamento ê meclisê giregirê muşrika hemû hatine herba Bedrê. Zirtê xwe dan û bitirî kirin ku em ê li vê dirê heta ku em Iraqê nebexwin û em dansoza pîreka nereqisên û kilama ji me re nebêjin em ji vê dê naçin. Yanî mana wê çi ye? Em ê zaferê stênin, em ê Muhammed û Misliman em ê li vê dirê mexlûb bikin û îdî em ê li vê dê keyfê bikin ji xwe re. Iraqê bexwin, pîrekê ji me re strana bêjin, dansê bikin, reqsê bikin. Wa wilo ji xwe re xeyal kir, lê Allah Teala kir ku ew 70 heb serokê wa yên muşrikê li herba Bedrê li wê meydana Bedrê hemû hatine kuştin û yêdî bazan û revî revî çûn. Beli's-sa'atu mew'iduhum Qiyamet Roja ku me ji wan re soz daye, yanî ezabê giran li qiyametê ye. Wes-saetu edha we emerru û ji xwe qiyamet ezabê wê meztir e û tehltir û dijwaltir e, pîstir e. Innel mucrimîne fî zalalin we su'ur Muheqeq însanêk zalim, kafir a dalaletê de ne. We su'urun û di agirê cehnemê de ne. Yewme wê roja yushebûne fin-nar wê di agir de wê di agir de wene avêtin ela wucûhîm ser rûyê xwe wê wene kişkişandin û wê ji wan re were gotin zûqû messa seqera de dest bidina de haydê zewq bikin ezabê seqerê seqer ew jî navekî cehnemê ye. Inna kulle şeyin xeleqnehu bi qeder Muheqeq me her tişt bi pîlan û proje me çêkiriya. Û we ma emruna illa wahide Emrê me yekî tenê ye. Yek emrê me heye. Kelemhin bil basar Weke îşareteke bi çav. Yanî bê çav wilo çawa te dît diniqirê, tê girtin û tê vekirin. Yanî emrê me wilo ye. Zû tişt diqewimê. Gava me got çê bibe çê biba. Dibê kun feyekun. Weleqed ehlekne eşya'ekum. Û muheqeq me ê weke we gelek kafirê weke we me bine hilakê. A weke we bûn di kufrê de. Fehel min muddekîr. Gelo hineke ku ji xwe re ders û îbreta bigirin ma heye? Yanî îbret bigirin. Kafirê weke we gelek me bine hilakê. Ve kullu şeyin fealûhu çiqa tişta ku însana kirî, çiqa tiştê ku însana kirî fi zubur a di kîtaba de qeydkirî ne, me nivîsandiye di lewhul mahfûzê de. Ve kullu segîrin ve kebîr her tişta piçûk û mezin, gunhê piçûk, gunhê mezin, emelê piçûk, emelê mezin hemû musteterûn, hemû nivîsandî ne. Innel mutteqîne fî cennatin ve neher Muheqeq kesê mutteqî a di bax û bexça de ne û di nava çema de ne. Yanî çem di bin wa bexça re diherikin, çemê hingivî, çemê avê, çemê eraqê, çemê şîr. Û fî meq'edî sîdqin di cihekî rastiyê de ne. Inde melîkin muqtedîrin li cem milûkekî xwedî qewet yanî ku Allah Teala ye. A li cem wî ne. Însanê muteqî a li cem wî melûkê qenc û xwedî qewet de ye. Fî meq'edî sidqin. Yanî di ciwa bax û bexça de di meclisine wilo de ne. Got inde melîkin li cem milûkekî ya ku milkê wî ferah e û muqtedîr in û xwedî qewet e. Ev jî îşaret dike ku li vê dê rutba va muteqî ya zehf rutba wa bilind a li cem wî milûkê xwedî qewet in. Yanî li cem Allah Teala ne. Allah Teala me bigerîne ji wan muteqîya înşallah. Amîn. Gelê temaşevanan li vê dirê sûretê El-Qemer bi dawî bû. Înşallah piştî wê sûretê Er-Rehman em ê bibêjin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.